Divêt her êkî ji me. Şan besî min ji botan, ne du'a ne kes û. Helkefta hatina heyva Remezana pîroz, pîrozbahiyê li sercem misilmanên cîhanê dikin û bi taybetî yên bajêrê Zaxo sinûrê Îdara Serbexwe ya Zaxo. Bi serperiştiyeka Guhdar Şêx û serperiştê Îdara Serbexwe ya Zaxo lijneyeka taybet bi van çalakiyê hatiye pêk înan. Ez jî wek endamekê vê lijnê her şev demjimêr neh û nîvê şevê piştî nivêja terawîhê şevbêriyê Remezanê dê li vêrê ênsazkirinê bi beşdariya komeka tîpên ayînî û tîmeka grûpekê ayînî taybet yê stranê ayînî yê bajêrê Zaxo dîsa ji bajêrên dî jî komeka tîpên ayînî rêkeftinê gel wan hatiye kirinê ku dê mêvan bin li dirêjiya van şevên şevbêriyê Remezanê de. Dîsa babetên ayînî dê li vêrê ên pêşkêşkirinê, babetên saxlemî doxtora li vêrê dê mêvan kin, babetên civaknasî dê li vêrê ên pêşkêşkirinê. Karekê baş yê hatî kirinê bi serperiştiya Îdara Serbexwe, her ji amadekirina cihê stêjî, berfirehkirina vêrê medrejê wêrê, xemlandina vêrê ji logo hêmayê Remezanê, danana logoyekê mezin yê Allah û navê Xwedayê mezin û dîsa pîrozbahiya Remezanê bo hemî kurên hemî bajêrî kur û keçên vî bajêrî. Daxwaziya min ew e ku hemî xelkên bajêrî bên beşdar bin şev bêriyê me de bêrê taybet piştî nivêja terawîha li vêrê em dê li vêrê amade bin xizmeta wan bikin înşeallah. Umêdewar im em bişên berdewam van cûre çalakiya hem çalakiyên ayînî hem çalakiyên dî jî yên rewşenbîrî û hunerî pêşkêşî xelkê me yê Zaxo bikin înşeallah. Rêkeftinê li gel komeka tîpên ayîniyê hatî kirinê ji Dihukê, ji Hewlêrê û Silêmaniyê û ji Tirkiyeyê jî ku qewle hindek li şevbêriyê Remezanê li gel me beşdar bin. Dîsa xaleka giring min divêt ez amaje pê bidim, ev kabînê hatîn deynandinê wekû dikan bo xwedankarayê li vêrê dergeheke rizqî ye. Înşeallah Xwedê rizqê wan zêde bikitin. Me tecrûbeyeka serkeftî li sersalê jî hebî. Dîsa dubare bû her sih şevê Remezanê ev cihên karî dê ên vekirê. Komeke xelkê dê tê de kar kirin, dê xwarinê sivik tê de pêşkêş kirin, çaye, qehweye, şirînayîne û vexwarin dê tê de pêşkêş kirin înşeallah. Delîveyeka baş e bo xelkê me. Dîsa jî cihekê baş jî hatî berfirehkirinê yanî em mezindet dikin nêzîkî 15 heta 20 hezar kesa eger bên li vêrê cihê wan yê hey çi li ser medrejê jî yan jî li ser cihê qada vê meydanî. Planeka baş ji layê layenên emnî ve çi wekû rêveberiya hatinûçûnê yan jî rêveberiya polîsa hatiye hatiye darêştinê bo hindê emn û tenahiya vêrê jî bêt parastinê û dîsa jî rêxweşkirin bo xelkê ku bişên bi asayî û tenahî hatinûçûnê li vêrê bikin. Umêdewar im me tecrûbeyên baş ê serkeftî li gel wan heyîn. Înşeallah vê carê jî hewlatiyên me dê keş û bayekê bi aram û tena li vêrê derbas kin înşeallah. Cewherên aliyê rûsû me barûs Kêşanî besî min ji botan, ne du'a ne kes û al. Em wekû Rêveberî Awqaf û Karûbarên Ayînî ku heyva Remezanê heyveka wekî dibêjin xêr û bereketê û pitir berê xelkê me dikevit mizgefta û xêrê û ewî diyê me jî divêtin ku xelkê me jî piroj mandî dibitin divêt şev îstîrahek hebitin divêtin çend dengê xweş biçinê ku ew mandî bîna xwe ya rojiyê ji bîr vekitin. Me ferdî wekî dibêjin wekû ewqaf harîkarî û serperiştiya îdara serbexwe ya Zaxo ku li pira delal li parkê her şev ku em mamostayekî ayînî bînin çend şîret û amojgariya bo xelkê me bêjitin. Taybet jî ev amojgarî û şîret in ku xelkê me bizanitin ku ayîn û civak, ayîn û xak wekî dibêjin pêkve girêdayî ye û ku em wekî dibêjin vê dikirin dilê xelkê xwe de ya duwê jî ku ev sirûdê ayînî tîpin seranserî Kurdistanê dê beşdar bin mamostayê ayînî jî seranserî Kurdistanê dê beşdar bin ku ev tîpe jê hatîn her bi hindê ye ku çend sirûdê ayînî navê pêxemberê me silav Xwedê li ser bin bêjitin Ku ew jî her bû hindek ku xelk bêtin wê mondîbîna bi roj ji bîr veketin li verê îstîraha xwe bikitin. Muhammed her koyê.